أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelî temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu weselam. Gelî temaşewana ez ji we re behsa gundê Belê û xatirakî camiyê ez ji we re û feqiya bikim. Di zemanê pir berê de tebî gundê Belê jî gundekî yanî îdara wan feqîr bûne. Digel ku feqîr bûne jî feqîrê gund jî zengînê gund jî ji feqiya re ji camiyê re xizmet kirine. Daîma feqî hebûne li Belê. Îca rehma Xwedê li wan be teva rehmet kirine. Xalê Mele Mihemed Emîn li Belê feqî ye, en feqîyê biçûk ew e. Îca ew çax jî feqî pir in, tayînê wan dime têra wan nakin, feqî têr naxwin mesela. Rehma Xwedê lê be wî jî rehmet kiriye, Mela Ehmed kî hebîye ji Mêrdînê Dara ji wê derê bîye, xetî wî, yazî wî xweş bûne ê tirkî jî erebî jî. Îdî feqî dibê, dibê la em hinkî ciyê xwe re ke em ji vir herin cikî din li virê em way ew ke. Îdî hêviya dibê kî Mela Ehmed dibê kî here bise ez ê dîlekçekî yaz kim ji Mistefa Keya re, rehma Xwedê hezar carê Mistefa Keya jî rehmet kiriye, bavê Hecî Silêman, bavê Hecî Şerîf Dogan, kalê Remezan Dogan, kalê Hecî Şêx Mus. Mektûb qiyas dike, dibê erê dibê Mistefa Keya tu li koşkê wisa henek menek dike filan bêvan û em jî li vê derê ne û em feqiyê te ne û seyda dersa me dide, gundî jî tiştê wan dikin tu xwe yê gundî û tu li me eceba bipirsî şika em têr in, birçî ne. Wesayîre mektûb qiyas dike û feqî tev îmze dikin. Û dixin nava zerfekî de feqî ne û serê jî yaz dikin navê Mistefa Keya filan jî û didin xalê Mela Hemed Emîn, xalê Hemed Emîn em feqî biçûçik e. Ber êvarkî piştî mexrib divê bive bide Mistefa Keya gava got ev çi ye bê were talibê me îro ji Bismil hatiye wî aniye em nizanin mektûba te ji Bismil hatiye. Mistefa Keya mektûba xwe vedike vedike dinêre ku tev îmze ne filan û xwe ez ma wî jî tune hema qatlamîş dike û dixe cêbka xwe. Dixe cêbka xwe ya dibe ev çi ecêba tev îmze ne ev filan e ev fermana min derketiye îdam derketiye ev çi ye. Roya dinê ne ku roya dinê rehma Xwedê li wan be teva be rehmetî bavê min jî rehmet kir Sedam Evdilbaqî Sedam Mela Reşad apê Mela Reşad wî jî rehmet kir apê Mela Reşad tê belê mêvandariya bavê min. Serê şeveqê bevra taştê dixwin bavê min dibê wela zehem camiyê dersa feqiya apê Mela Reşad dibê wela zehe qaskê herim sohbeta Mistefa Keya. Beliya timamî wî ji alima re hurmetkar bûn. Feqîrî wî zengînî wî. Tev. Mala keya jî tevî daha bêtir xizmet dikir, malê wan daha bêtir bû, daha hurmet dikirin, xizmet dikirin. Îca apê me Reşad diçe ber derî, Mistefa Keya li ber derî ye, pirsa ev dikin tu bi xêr hatî filan dibê, Mistefa Keya dibê, Seyda dibê were ez hemen jorê. Dibê çima dibê were hemen jorê, koşk ev ye, ana koşka wan xerab ye. Diçin jorê dibê Seyda dibê Quran mektûb ku ji min re hatiye îro du roj e. Û Quran dibê min vekiriye binî wî heye 30 heb tev îmze ne û Xwedê dibê ez tirsiya me û ez nizanim bixwînim ji ka tu bixwînî ev çi ye. Apê min her şad mektûbê vedike dixwîne dixwîne dikene dixwîne dikene dixwîne dikene. Mistefa ka dibê Seyda ji mir jî bêje dibê ez miraqê mirim ev çi mesele ye ji mir jî bêje. Dibê wele Mistefa ke dibê vana feqî ne ji te re mektûb kêşandine dîrekçe dibê feqî ne dibê e xêr e dibê gelo çi derdê feqîya heye? Quran dibê feqî dibê erê Mistefa ke ya tu li koşkê nan bixwe têr bixwe. û em jî li hicrê birçî bimînin û tu xweyê gundî û di rokî me bipirsî mesela filan qey dibê ana ana dibê qey xwarina feqiya têra wan tune Mistefeka dibê Apê me Reşad dibê wela qey her hal deqî de me têra wan tune ye. Mistefa keya wa axîn dikişîne. Dibê Seyda rabe. Dibê ya Rabbî tu ciyê wan cenet kî. Dibê Seyda rabe hema radibin diçin. Diçin camiyê Xalê Mihemed Emîn wa li wê derê diçe tê metnê xwe dixwîne. Dibê Mihemed Emîn, Mihemed Emîn, Mistefa ke dibê libê Mistefa ke ya. Dibê here ber tendûrê. Ecele here ber tendûrê pîreka Xalê Mistefa ke rehma Xwedê hezar car li wê be jî Ew jî li Siûdiyê rehmet kir, wextê çû hecê li wir rehmet kir, Xatiye Eyşo. Dibê here wa li ber tendûrê nan lê dixe. Û li wan dere here were. Çawa te dê wa nan tev tendûrê derxist xist teştê pot avêt serê û wî nanî birevîne bîne rake teştê birevîne bîne. Xalê Mehmet Emîn got, got Xalê Mistefa ke eybe Xatiye Eyşo got here ez ji te re dibêjim here here teşta nan sax bîne. Rehma Xwedê li xalê Mehmet Emîn be jî. Teba rehmet kirî em ê ji dîwan herin. Xalê Mehmet Emîn got ez çûm. Got ez çûm wa xatiya Eyşo û nan lê dixe. Li wan dere diçim têm. Got ji min got Mehmet Emîn te xêr e? Hîç ke got min got na wila ma ez aşî bûm ma ez li wan dere ji xwe diçim têm. Got ez carê carkê wiha dikim hat gelo nan lê xist. Got ew nan lê xist. Got bera sekînî me diçim têm wa heba heba derdixe. Datîne teştê derdixe datîne teştê. Wala got êdî ez mam nûrê. Got min dî wala ey soğanê jî derxist pot mot avê ser teştê teştê bilind kir got min jî rakirê kê. Min rakir teştê ji xetî eşo tirê qey ku ez ê aliyê bikim deynim ser milê û got min revand. Got Mihemed Emîn bîne mêvanê ne bîne got min got Allahwekîl ez nayînim. Wala got min teştê revand anî. Min teştê anî. Nêr bê feyde min teştê anî. Min teştê anî camiyê de feqî ne. Wala got em feqî ketin serê Mistefa ke û apê me dere şacî li wê derine. Seyda jî dersa de Seyda Mehed Baqî ew jî tê ba wan. Dibê wala me ewa kiriye. De feqî nan dixwin. Nanê xwe dixwin, têr dixwin. Mistefa ke bi nava gund dikeve. Ha Mistefa ke Ji feqiya re û Seyda Mehed Baqî rehmetê ba min re dibe kesînlikle ewa kelegirî dibe, dibe yek feqîkî bi cîkî daçe dibe. Dibe qey em mirine dibe mêvan feqiyê xwe dikin dibe yanî. Ya Rabbî tu ciyê wan cenet bikî. Û bi nava gund dikeve hinekî tayîna zêde dike. Mesela malek tayîn nedane dibe ûnê tayînkî bidin. Ya sibê ûnê bidin ya ûnê nîvro bidin. Îca hinkî dibên em ê şeveqê tayîn bidin. Hinkî îca dibên me nîvro tayîn bidin wesaîre. Hinka jî êk dûrî me wan xweş bûne em bêjin tayînkî êvarê dane gotin ûnê sibê jî bidin û îşê wan dûz dike. Yek hebkî feqî jî bi cîkî da naçin. Xweda rehma xwe li wan bike û ciyê wan hezar hezar car cenet be. Îca yeka di jî heye ez wê jî bêjim. Rehmetî bavê min diçe hecê. 1967 de. Diçe hecê Seyda Mele Salih ya Rabbi selametiyê bidê ki ana li dîdaye. Kitêbê xwe qedandiye, îcaze sendiye, dene bavê min xalî wî ye. Bav dibê law tu werî nava feqiya, hem tu dersa feqiya bidî, hem tu meletiya gund bikî, xutba gund. Heta ez hecê werim. Seyda jî dibê xalo ser çava re, seyda min ser çava tê, seyda Mela Sale tê camiyê. Li camiyê nav feqiya razê, dersa feqiya dide, roja înê xutbe xutba wan dike, pêşan nimêj dike wesaîre her ku lê eşyayê camiyê temam. Îca seyda Mela Sale got rokî Got serê şeveqê de feqî ne. Ka êdî çi bûye got bi hev ketin deh feqiya li hev xistin. Li hev xistin filan kirin bêvan kirin wer hesû şorbe mo de serê şeveqê li her derî şorbe çêdikin tayînê feqiya şorbe bûn got şorbe me rijiyan filan. Neyse got me wan hev a ew kir got min got gelê feqiya ûnê herdu herin malê. Seyda ne li vir e, ez melê vê gundî nînim, ez ana yetkîlî me li vê derê. Hûn ê her her du herin malê, rakin çentê xwe herin malê, we huzûra hicrê xera kiriye. Seyda gava ji hecê hat, hûn ê werin. Seyda ciyê we çêkir, çêkir. Ciyê yekî çêkir, ê yekî, ê herdiya, ê herdiya, ciyê we yekî çênekir, çênekir. Hûn ê herin. Got, vir da kir, vir da kir, min got kesînikle we huzûra hicrê xera kiriye, hûn ê her du herin malê. Neyse got îndî me dest dersa kir û ez dersê feqiya dibêjim. Nebî got haya min jê tune van her du feqiya diçin xwe digihînin Mistefa ke rehma Xwedê lê be. Dibên wele wiha wiha bûye û Seyda cihê me xera kiriye. Gelê temaşevana beliya sax en extiyarê beliya feqîkê jê re tişkî bigotina bigotina Seyda min ser çavê min re. Ew qak hurmet dikirin ji feqiya re. Seyda Mela Se'dî got ez wira dersa feqiya dim got carkê min dî wan Mistefa ke rehma Xwedê 1000 car lê be Hecî Behrî Hiseyînê Bekçî Emerê Bekçî Mikaîl Xalê Mikaîl wesaîre van giregirê gund Mistefa ke ya gazî wan jî kiriye tenê neçiye Te binê Seyda Mela Se'dî gençkî bûye mesela qey belkî 20 sal emrê tune be jî Mistefa ke xweyê gund e vana tev xweyê gund in Wela got carkê min dî hatin camî. Ez ji dersa feqî didim. Feqî dijî metnê xwe dixwînin ê ku mutala dikin filan. Neyse got wela ez ji ber wan rabûm hurmet kir wela got estağfirullah seyda min filan. Rûniştin got got ji min got wela mela Salih. Xwedê matine ba te rica kî. Got min got estağfirullah Xwedê jê razî ke ez kî min were rica got na wela na. Em hatine rica kî û bi Xwedê geret ricaya me qebûl bikî. Got min got heyra ez xulamê we me ka yanî Emrê xwe bêjin, emrê xwe nebên rice, emrê xwe bêjin. Ku Mistefa ke got wela me pê esiye ku îro dehe feqiye şer kirine û te ciya wan xera kiriye û tu ji wan re dibê herin malê û em jî diçin dera em peznê xwe didin, em dibên melê me sede me Evdibaqî çiye hecê. Hicra me derê wî vekiriye, feqiyê me tev hene, xutba me heye, Efendimê xwe re bêjim çi îş û karê me yê dînî heye tev tê kirin em peznê xwe didin û me li ser tu cihê cihê dehe feqîya xera dikî em hatine ricayê tu rica me qebûl bikî bira feqî neçin. Gomgo ev e gotin belê. Gomgo heyra wela kî ji wer çi gotiye ez nizanim min cihê wan xera nekiriye. Min ji wan re gotiye we huzûra hicrê xera kiriye her malê. Ez melê gund nînim. Kingê Seyda hat, Seyda çi qerar da gojmer got min wiha got, Mistefa ke jî, min xalê min kayî jî wer hasil vanê di jî gojmer ha xalê Hecî Hesen jî van re bîye wer hasil. Rehma Xwedê li teva be. Got gotin kî kesî nikle îro melê gund tî emrê ku tu bidî ew emrê te ji me re emre. Em hatine ba te, Seyda ne li vir e, Seyda haya wî ji xwe jê tune ye, mesela li hecê ye way mesela hanê. Em hatine ba te tu rica me qebûl bikî bira feqî neçin. Wellahî ku her du feqî herin em ê pir berkevin. Got min got hera ser çava. Min ji xwe ciyê wan xera nekiriye, feqet ser sera û ser çava ra. Wela got min ha got got kêf kî wisa hat wan ya Rebbî ya Rebbî hewqa ku xizmeta Camiyê dikirin beliya hewqa ku xizmeta mala Seyda dikirin hewqa xizmeta feqiya dikirin. Wela go gazî feqiya kirin go ananîn çûn rî evdû filan. Go gotin her destê Seyda jî hatin go feqiya hatin destê min jî go hindî me wan efû kir. Go min go heyra îca Xalê Mistefa ke hep xwe îca tişkî din heye îca ez jî ricakê bikim go go ji min gotin emir bike. Binê go ji min gotin emir bike. Go min go wela estağfurullah emir nîne rica ye. Quran şorbe tev rijiyan e. Û Quran me têr nexwariye. Û me eyb kir caka ne em bişînin tayîna cica wê îca wî derdî çawa çê ve go. Go heyra ev be ser sera û ser çava ra. Şandin nava gund nan anîn. Li belê daîma dikan hebûne. Wela go şandin dikanê dinyakê helaw anîn. Û go wan jî me ra xwar. Ew jî me ra rûniştin ji bo kêfa ku feqîr li hev hatine. Wela go wan jî me ra xwar, me têr nan û helaw xwar. Nan û helaw ana ku ez dibêjim 60 û 70 da pir qîmetî tiştekî bîye. Em qîmeta mezin jî ku van giregirê belê, mezinê belê wana giş giregirê belê bûne, heyeta belê bûne ku çûne ba Seyda Ricayê. Gotine ricaka me heye mesela. A en mezinatî jî ev e yanî îca Xwedayê Teala wan seydalarê me tev ciyê wan cennet bike. Beliya ku mirine wefat kirine teva ciyê wan cennet ke teva xizmeta camiyê kirin, xizmeta feqiya kirin. Îca bi Xwedê ev her du hatira hatin bîra min got hema ji gundê belê me nanê wan pir xwariye, emeka wan pir ser me heye. Yanî rehmetiyê kalê min Seyda Mele Îbrahîm li belê meletî kiriye, bavê min Seyda Mele Ebdibaqî li belê meletî kiriye, Seyda Mele Îlmet birayê min mezin li belê meletî kiriye. Kîmlikê me da jî nasname me da dibê belî ku yî. Nav em em ji belê ne yanî. Îca min xwest ez vê her du xatirayê ji we re bêjim. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.